Roj bi roj dostên Kurdan ên li cîhanê bi çalakiyên cuda beşdarî pêngava ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hatiye destpêkirin dibin. Têkildarî tecrîda giran a li Îmraliyê û pêngava ji bo azadiyê, endamê Komîteya Gelan a Demokratîk a Şehbayê Mihemed Naso got, Li girava Îmraliyê mafên mirovan û zagonên exlaqî têne binpêkirin. Em dibînin yanê piştî dîlgirtinê jî Rêber Apo kirine tecrîdê. Ev nêzî sê sal in tecrîd li ser Rêber Apo yanê bi hucetin ne qanûnî û ne exlaqî. Yanê çi qasa qanûnên dinyayê hene ê ji bo parastinê mafê însana hemî hatine binpêkirin. Munezemat nefse şî. Yanî ev munezematê di hiqûqên însan û CPT tê de yanî bi rastî îro em dibînin yanî tiştekî tê meşandin li ser Rêber Apo feqet ev li ser gelê Kurd bi giştî ye lê feqet di şexsê Rêber Apo de vê şêwazê vê islûbê didine meşandin. Her wiha Mihemed Naso diyar kir ku pêngava ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo girîng e û divê berfirehtir bibe. Em êdî dibên êdî bes e, yanî azadî fîzîkî jî ji bo Rêber Apo ne bes ev tecrîd were vekirin na Yanî hîro Rêber Apo azad bibe, fîzîkî jî azad bibe û nav gelê xwe keve û û dinya jî bibîne hîro ino Rêber Apo azad biye ji ber fikr û felsefê Rêber Apo ji bo xelaskirinê cîhanê tevahî ye. Yanî çi ev şerê tê kirin şerê siyemîn dixwazin yanî jiyana însana bi ceher kin Rêber Apo dijî vê tiştî ye. Li gorî şûrvekar û siyasetmedarên li Kurdistanê ji bo bidawîanîna krîzên li cîhanê û avakirina jiyaneke aştiyane, pêwîstî bi azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan heye.